Ev welatiyên bi emr û xwedan dahatî kêm, minê kar in ku ev xwarine bi dest wan dikevit. Her heftî li devera Arlington li wîlayeta Virginia, panqa xwarinê, xwarina ku xelkî bi xêra xwe daye panqê, digehîne avahêt welatiyê bi emr û pêdivî lê dijîn. Heke ev xwarina de qodîkata spiyatî û goştê besî negehte wan, kesên wekû Mary Lanier ku dahatiyekê vebir heye dê neçar bin ji hindek tiştê ku pêdivî pê heye kêm bikin. Well, a lot of people have to pay for medicine. Dibêjit gelek ji wan kesan neçarin bihayê derman û kelûpelên dî bidin û heke ev xwarine bi dest wan nekevit, neşên heyva xwe bibine serî. That helps them be able to get a little more. Heke xelkê xêrxwaz û navenda xwarinê li devera Arlington harîkariyê nekin, dê bi zehmet bit xwarinê bigehîne nêzîkî 3000 xelkê pêdivî. Herçende destûdarê aboriyê nebaş bû, lê gel hindê harîkariyê xelkê xêrxwaz li sala 2009 26 li sedê zêde bû û pitir ji 1 milyon dolar hatine komkirin. Xêrxwazin wekû Elvis Mihalik berdewam e li ser harîkarîkirinê. Over the past Dibêjit li 4 salên borî min û kabaniya xwe her sal pitir ji sala berê harîkarî kiriye û dê her weke. Rêveberê Panqa Xwarinê Charles Meng dibêje di zêdebûna harîkariya debîte eger ev sala bişên xwarinê bigehîne jimareka pitir ji xelkê pêdivî. Dibêjit xelkê devera Arlington li Virginia ji ber pêde her dest vekirî bûne. Digel navenda xwarinê ya Arlington û bi dîtina min pitir ji deverê dî harîkariyê dikin. Û di amade ne ê harîkariya cîran û hevdoret xwe bikin. Karê xêrxwaziyê ji rêkxistiyekê bo rêkxistiyeka dî tête guherîn. Rêkxistiyê ku xwarin kom kiribû, sala borî karê wan baştir bû ji rêkxistiyê ku para ji xêrxwaza wergirt bû û şiyan harîkariya xelkê hejar û bê nihan bikin. Ji ber destûdarê xirabê aboriyê par hind harîkariya rêkxistiya xêrxwaz Salvation Army nehate kirin. Ew rêkxistiya Mesîhî harîkariya nêzîkî 32 milyon kesa diket li Amerîka. Wê li bizava xwe ya salana li devera Washington DC ku bi setla sor tête nasîn, lê demê cejna Christmasê heta neşiya 25 li sedê ji harîkariya wergirt. Steve Morris, serokê kiryaret xwecihî wê rêkxistiyê dibêjit. With the amount of people that are out of work and losing homes and foreclosures. Ji ber bêkarbûna xelkî û ji ber ku xwedan xanî neşiyan qistet xwe bidin, ziyan gehişte xelkê pêdivî û ev bû eger ku xelkê xêrxwaz kêmtir harîkariyê bikin. The amount of gifts, but the decrease in the gifts themselves. Nisbeta harîkariyê ku rêxistiya Salvation Army ji kampanî û kardara wergirt ew jî kêm bû. Morris dibêje ji ber hindê rêxistiya wan ya li jêderê dît geriyet da neçar nebit bernamet xwe harîkarî kirinê li Washington û nêzîkî 3000 deverê dî li Amerîka kêm biket. We're going to have to Dibêjit ya pêdiviye li me bin pitir bizavê bikin. Nabit li tangaviya xizmetet xwe kêm bikin, belku li demê ku aboriya baş nebit, têviye em pitir harîkariya xelkê bikin. Vêca kareke bi zehmet li pêşiya me hem li deverê û li welatê hemî jî. as well. The easiest way to tell that Heke tu berê xwe bideye tiştê ku em difiroşin dê bo te diyar bit ku harîkariyet ku me wergirtîn gelek kêm bûn. Dikana me bara pitir ya vala ye. Dikana rêxistiya xêrxwaz Salvation Army wê jî ev sale kêmtir harîkarî ji xelkê xêrxwaz wergirt bû. Ev dikane kelûpelê ku xelk bi xêra xwe didin, ê difiroşit û bihayê hindê harîkariya xelkê pêdivî diket. Karbidestet wê rêxistî dibêjin li tangaviya xelk destê xwe digirin û tiştê xwe yê dikevin nadine kesê dî. Dawson Williams êke jê xêrxwaza dibêjit. We have a bad recession and you know there's Dibêjit aboriya me gelek ne baş e û xelkê pêdivî mişene. Jiyana me bi xwe ji geleka baştir e. Em şên cilkê dikevin yê zarokê xwe bideyne malbetê pêdivî ku wan jî zarok hene. a good use. Hindek ji rêkxistiyê xêrxwaz dibêjin ew digeşe bînin ku ev sale xelk dê harîkariyê kin. Karbidest dibêjin heke xelkî harîkarî nekir, ew dê pitir bizavê bo hindêkin da xelkê pêdivî jê harîkariyê wan bêbar nebin. Ev rapor te ji pişka Kurdiya Dengê Amerîka hate belavkirin.